Rejîma Îranê 14 girtiyên din jî li girtîgehên xwe de bidarvekirin. Navenda Mafên Mirovî ya Îranê bi belavkirina raporekê da zanîn ku rejîma Îranê li roja 17 Şibatê 13 girtî li girtîgehên xwe de bidarvekirine. Pêka vê raporê girtiyek li girtîgeha rejîmê li bajarê Hemedanê, girtiyek li girtîgeha rejîmê li bajarê Zahîdanê, çar girtî li girtîgeha rejîmê li bajarê Xuremabadê, girtiyek li girtîgeha rejîmê li bajarê Nehavendê, girtiyek li girtîgeha Dizîlabat a rejîmê li bajarê Kirmaşanê, girtiyek li girtîgeha rejîmê li bajarê Elîgoderzê, girtiyek li girtîgeha rejîmê li bajarê Dizfûlê, girtiyek li girtîgeha rejîmê li bajarê Sîne û girtiyek jî li girtîgeha rejîmê li bajarê Kerecê de hatine bidarvekirin. Li vê raporê de hatiye ku li roja Pêncşemî 5 Şibatê jî girtiyek li girtîgeha rejîmê li bajarê Yasûcê de hatiye bidarvekirin.